Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanın aziz di barnamak Siyara Nebi yeknu emli peşbedivanı. İnşallah irod barnama xwedê em bahsa serdema Medine bikin. Serdema Medine cî wekî tê zanîn hadîse û bûyerê serdema Medine wekî yê Mekke sal bi sal me pêşkêşî we dikir. Çima? Çünkü hadîse û bûyerê dîroka İslamê nexasim ya jiyana pêxemberê me Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelek dirêjî heger sal bi sal ne tarif kirin bi rastî jî belkî gemanî tê de bimîne ji ber wê me jî serdema Medîne me got sala nubûwetê yekemîn ya duyemîn ya sêyemîn ya çaremîn û pêncemîn û heta sala dehemîn bu rengî înşallah me pêşkêşî we kir û ji niha şûn de jî em ê pêşkêşî we bikin. Îro jî ji wan hadîse û bûyera em ê behsa hadîse û bûyerên salan hicretê pêncemîn bikin. Sala hicretê pêncemîn hadîse û bûyera herî girîng herba Xendaqê bêguman di bername xwe borîdî me behsa hinek muqeddîmê herba Xendaqê kiribûn. Îro jî ciyê got emanî em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Nexasim hefta borî me behsa amadekariya ordiya şirkê kiribû. Me gotibû ji müşrikê Mekkê Ebu Süfyanê ku re herb serbazê artêşa şirkeyê jî karê Qureyşiyayê eskerî jî di dirêjiya tarîxê de heta goljînê bû wî dikir. Me got hinek nameyê tehdîdê ji Resûlê Xweda reşandibûn. Pêşberî van nameya Resûlê Xweda jî bi nameyekê bersiva Ebu Süfyan dabû. Paşê ciddiyeta merselê hêbêtir fêr kiribû Resûlê Xweda. Li ser hatina van nameya Resûlê Xweda jî sallallahu aleyhi ve sellem eshabê xwe kom kir û bi wan şêwirî. Çima? Çünkü ji adetê Resûlê Xweda bû di hemû karê xwe de bi eshabê xwe şêwirî got ka em çi bikin? Yani vay artêşek herî girîng artêşa Kurd îmkanê wê li pêş bi çek û silah li gor wê serdemê bi çek û silahnê modern xwe amade kirine dikim rêkevin werin ser bajarê me ka em çi bikin? Ji xwe li gor rîwayeta temaşavanên hêja dibêje çaxa artêşa şirkê got amadekariya xwe qedan û hemû eşîr û qebîlê got di nav de cîsendin yani beşdarî nava artêşê bûn û bi rêketin dibe di ciyê cih de qebîla Huzza dibe ji bi rêketina artêşa şirkê serwext bû di ciyê cih de dibe rabû hinek mefrezak biçûçek ji bo vê xeberê bigînin Resûlê Xweda bi rê xistin û ew xebîle ew mefreze hatin Medînê Resûlê Xweda ji rewşa artêşa şirkê agahdar kirin. Yani gotin va artêşek bi jimara xwe 10-12 hezar kes ji Mekkê û ji Xeyberê û ji qebîlê derdora Mekkê û Xeyberê bi rê ketin noxtakê kom bûn bi rê ketin ji bo werin ser Medînê Medînê tune bikin. Dibe ciyê cih de ji qebîla Huzza çend suwarî vê re ev xeber anîn Medînê ji Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem re. Ji xwe bi hatina yani ew nameyê tehdîdê Resûlê Xweda ciddiyeta merselê fêm kiribû lêbelê bi hatina van suwariya hêbêtir ciddiyeta meselê hat fêm kirin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî eshabê xwe civan û got ka em çi bikin bi eshabê xwe şêwirî. Dibe li gorî qenaeta taybet ya aglebê sehaba dibe gotin ya Resulallah
ام دجمن جدروی مدینه پیشواز بکن باشه یعنی ام نهیلن دجمن دکه نوا باشه چونکی و گلک ضایعات آبکه دجمن و گلک ضرر آبده باشه لیبلید به دنوا اصحاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم صحابه کی بناوه سلمان دبی فکرک جوداتر دبی آنی زمان سلمان به اصل خو فرسی یعنی ایرانیی شخوا جیاناوی دما مسلمان بوناوی ده ما برنامه که دو برنامه ده ما پیشکش شو کربو جیانکوی بروشهی یا حتی گو حقیقت زفت که دگهج حقیقت جی ایران هند جوانیا خدا لپی حقیقت بزیا بو ده انجام ده جیل مدینه گهاشت بو داخوازا فا گهاشت بو آرمانجا خوشبرگو ما جیاناوی برنامه بوری ده ما پیشکش شو کربو ما دیار کربو ایرو ام حوجه نابینم بو جارک ده دوباره بکن ده سردما مدینه ده مسلمان ده به شخوا کوله بو جبو جکولتی رزگار به به تشویق پیغمبر صلی الله علیه و سلم و بالی کاریا اهل ایمانه جکولتی جی رزگار ده به دبی سلمان فارسی دبی جا یا رسول الله اگر هون حزبکن فکرامن دواری پاراستنا مدینه ده جیا حواله من جوداتره لورا دما از جوان بوم ارتش زورنبر گو دهاتن سر باجارا کی فارسا سر باجارا کی ایرانیا جبو پاراستنا باجر ما لدر دورا باجر هی بری دجمن بگهجن باجر به مشواره کی ما کورتال نیکور و فره و درش یعنی ناویوان گو خندقن مد کولان شخوا گو دجمنه دهاتن جی یه ارتش زورنبر دما دهاتن دوست بندر باجر و چاولوان خندقا دکتن براستی جی yani acıbmayı diman و نکاری بون او خندق در باس کرانا demek ki مشوارکی در دورا باجار مدمان پاشه گو ارزاق وان دقدیا بشون دا ودگرین و بی شکلی باجار خو جو شر وان ارتش زور نبر مبوی رنگی د پاراست اون حزکن یا رسول الله امل دورا مدینه جی دورا و امی خندقه بکولن çünkü dora Medine rojlat u roj ava ciye başure ve hinek bahçe xurma hene ew bahçe xurma jî de hinek qismekî wê dikeve nava çiye yani sê aliyê bajer girtîne hew bakurê bajer got hêlek wê vekiriye hûn hez dikin ew bakurê bajer teqrîba 5-6 kilometr got vekiriye û دجمن و جور وره داخلی نوا باجر ببه اون حزکن او باکوره باجر امی خندق لیب کولن و بی شکلی هر سه آلیه دیش خود دجمن نکاره وره گو ام حارسا نحتورا ام دین وان هر سه آلیه و باجر نحتور و حارس جور بپاریزن برما و بتیرا و بکوانا هو آلیه گو دمینه یه باکوری باجر جوام خندقه بکولن براستی دجمن نما دکارن درباسی نوا باجر ببن çünkü لگوری استخباریت گو خبری ام دبهیزن ارتشک زورنا bir deser باجر ne bir rengi be ام نکارن باجر خو جی شر و ارتشا زورنا bir bu parizin eğer hun biyametkin ame د باجر خو de خندقه بکولن یا رسول الله رسول خدا صلی الله علیه و سلم گهداریا سلمان فارسی دکه گهداریا ویدکه تکلیف آوی خندقه جی براستی بخوشیا رسول خدا دشه چونکی دی جزیره عربستانه ده حتی او روش پاراستنک باجارایی بوی رنگی نهات بو خویا کرن دیار نبو بو گود جزیره عربستان ده باجارک رخستنک
هێزێک قووەتێک قەبیلەک یا ژی عەشیرەکێ bi vî rengî bajarê xwe ji şerê dijmin parastiye ji ber vê yekê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem piştî got teklîfa Selmanê Farisî guhdar kir dîsa li eshabê xwe mêze kir li weçhê wan mêze kir ka gelo ev fikir wê ihtiras lêbê kirin neyê kirin ya jî ev teklîfa Selman wê münasib bê dîtin neyê dîtin carekê werê ji serî heta dawî yek bi yek li weçhê eshabê xwe nerî yani wek bi işareta wek bi ew mimîkê serçavê xwe bi nerîn û awirê xwe ji eshabê xwe re got hûn çi dibêjin ka ev fikra Selman hûn dihecibînin yan na dibê awirê sahabê wî hêla qebûlê debû yani eshabê wî jî ev teklîfa Selman münasib dîtin gotin ya Resulallah teklîfa Selman em jî münasib dibînin heger Xwedê û Resulê wî münasib bibîne em jî teklîfa Selman münasib dibînin Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem jî ev teklîfa Selmanê Farisî bi rastî wî jî münasib dît û ji eshabê xwe re got heger hûn biya me bikin em nesekinin yani pir acele ev teklîfa Selman got em jî hema bikar bînin dibe ji bo re ewil hêla Medîneyî got wê xendeq lê bê kolan diyar kirin ew jî wekî kêlîkadê meanî ziman hêla bakurî Medînê bû çünkî her sê hêlê Medîneyî di girtî bûn hêlnîvê çiya bûn hêlnîvê bexçê xurma bûn hêlnîvê yani swarî nikarî bûn ji wan bexça derbas kin û werin darnî herî nav hev de hebûn di wan bexça de hew hêlek wê ya got xendeq wê lê bihata kolan ew jî bakurê Medînê bû Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem xwest bipîvin ew bakurê Medînê bê firehaya wê çi qasê çünkî dem teng bibû artêşa şirkê ya zornebir li gor wan zornebir bû yani ne namaglûb bû li gor wan artêş birêk ketibû bazide bîstro nihayet Mehkê ji Mekkê wê xwe bigihanda Medînê çünkî artêşê bî rengî dema got birê diketin bi kêmanî bîstro qonaxa wan dimeşiya bîstroj çünkî sirhet dikirin ihtiyacê artêşê hebû bîstroj mesafe Pêxember aleyhissalatu vesselam jî di çav xwe rakiribû ji hêla din de yani lazim e Resulê Xweda destê xwe sivik bigirta çünkî destê xwe sivik negirta xendeq nîvco bima ji xwe amadekarî ku wanî de tune bû dibû dijmin zirarnê hê girîngtir bida artêşa İslamê bida dewleta İslamê ji wan Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dibê li hemberî van bedgumana teva hinek sahabê xweşand got ew hêla Medîneyî ya vekirî got dijmin wê dûre daxilî bajêr bibin bipîvin dibê pîvan 5500 metre yani 5 kilometre û nîv bû rabû Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dibê her çar erşî yani her erşek temaşevanên hêja nîv metro çar erş 2 metroyî dibê her çar erş li 10 sahaba yani xendeq ciyê goyê bihata kolan di navbêna eshabê xwe de teqsîm kir çünkî teqsîmatek warê nehata kirin ji berêvkê de heger bihata kolan wê gelek dereng biketa her çar erş yani her 2 metre da 10 sahaba got ev der xasê bûyî ev 2 metre hûnê 10 kes bikolin tabii dibê ev kolana xendeqê yani Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem li gor hesabekî xendeq kola çawa kola Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dibê hesabî wî ev bû dibê firehbûna xendeqê
6 metre dest pê dikir 6 metre divê heta 9 metre jî cînê xendeq fireh dikirin. Yani demek ki ew ciyê got 10 metre li gor goswarî ji dûr ve bilez û bez werê û xwe nikare bi serê çeng bike. Çünkü malume wê carna ji bo cîkî fireh mere xwe serê çeng bike çend gava mere bişûn datê û mere bilez û bez derê xwe ser wir çeng dike. Gelek car biborin boy biradernê carna dikevin înzîwayê ez vê derbo meseleyê tînim ziman edibêm ji bo got cînî fireh mere derbas bike lazim e çend gava mere bişûn werê û xwe ser derbas ke û ciyê fireh mere derbas ke gelek car însanî Müslümanî got di înzîwayê di xewlxanê jî edibêm ji bo qûtê xwe yê rê temam bikin û dikaribin xwe ser yani kortalnî fireh derbas kin lazim e çend gava bişûn werin û bilez û bez werin û duê demê de ew qûtê xwe temam dikin derbo mesela bi vî rengî jî ji bo hinek biraderê xewlxanê ez bixwe tînim ziman. Belê me got ev xendeq me got ji 6 metre firehbûna wê dest pê dikir heta 9 metre jî cînê berdewam dikirin. Yani cînî wê 5 metre bûn, cînî 6 bûn, 7 bûn, 8 bûn, 9 bûn. Ji xwe ana em derbasî navaroka herbê bibin em ê bibînin got hinek betlê Araba, hinek betlê Qureyşiya yani xwe ser xendeqê rê çeng kirine avêtine hêla Medînê. Ji dûr hatine ya bi hespê xwe ya jî bi kesayeta xwe bi şexsê xwe derbasî wiyalî bûne. Hineka jî xwe ceribandî ketine hundur xendeqê. Yani ew ê ketine hundur xendeqê sehaba bi kevirê yeklepe avêtine ew kuştine ya jî bi tîr û kevana berawandayî ew kuştine. Ji xwe li dora xendeqê nehtor hebûn, haris hebûn yê got 24 saeta nobet digirtin ji bo got kesek derbas neke. Belê digel hemî tedbîra hinek betlê Arabayî ji rihê xwe aciz ya jî cengawer bûn ya jî bi rastî jî betil bûn, egîd bûn, şêr bûn, mêrxas bûn xendeq derbas kirine înşallah em ê ciyê wê werê derbo mesela vana jî em ê berfireh ji we re bînin ziman. Me got xendeq dirêjiya wê 5500 metre bû yani 5 kilometre û nîv bû. Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem ev 5 kilometre û nîv di nava eshabê xwe de taxsîm kir. Her 2 metre yani her 4 arş got 2 metrene da 10 kesa da 10 sahaba ji bo 10 kesa jî ciyê wan diyar kir. Her kesî ji ciyê xwe dest bi kolana xendeqê kir. Kurbûna xendeqê temaşevanên hêja 3 metre cîna ew jî dibû 4 metre cîna dibû 5 metre binêwê jî kurbûn her wiha firehbûna wê û kurbûna wê hewqas bû 5500 metre jî dirêjbûna xendeqê bû. Temaşevanên hêja axa goş xendeqê derdiket hebû. Axa goş xendeqê derdiket yani tevî bidhev axa 5500 metre ya 5 kilometre û nîva çiyak jê wê were ser hev. Yani tu karî çiyakî jê amade bike ji ber vê lazim e ji bo axê jî cîk bihata amade kirin. Yani ax jî ji bo bihata vala kirin lazim e ax jî cîkî wê bihata diyar kirin. Dibe ji bo axê jî dibe bi selika û bi wekî din yani dibe cîk jer dîtin, newalek dîtin. Axa goş xendeqê derdiket hinek sehabe jî civakek ji sehaba jî ew ax dixistin selika li pişta xwe dikirin dixistin zembîla ya jî dixistin kîsa li pişta xwe dikirin û valayî cîkî helek Medînê cîkî got newal bû vala dikirin wê re. Dê
kolana xendeq edi hew sehaba tenê xendeq ne kolayî zarê Abdûl-Eşel digel müşrik bûn ji bo parastina bajêr wan jî alîkariya pêxember û sahabî wî kirine sallallahu aleyhi ve sellem zarê Abdûl-Eşel wekî di bername borî de wê werbîrawe me behsa wan kiribû qebîla Sa'd bin Muaz bû. Sa'd bin Muaz sahabakî jîrek bû, zîrek bû. Sahabakî birastî jî li cem Xwedê û Resûlê wî û li cem ehlê îmanê û di tarîxê de sahabakî gelek bi qîmet bû. Çima? Çunkî Ebu Bekrê Mekkê çawa bû, her wiha Sa'dê Medînê jî Sa'd bin Muazê Medînê jî wekî Ebu Bekrê Mekkê bû. Hem bi malê xwe, hem bi canê xwe, hem bi mirovê xwe, hem bi teblîğ û pêzanîna xwe doza İslamê di nava bajarê Medînê de bela kiriye. Heta yani Medîne li gor nerîna min li gor lêkolînê got ev çend sal li ser tarîxê em dixebitin li gor lêkolînê min Medîne du demê wê hene. Yek dema beriya Müslüman bûna Sa'd bin Muaz û ya dudiya jî piştî Müslüman bûna Sa'd bin Muaz. Çünkü piştî Müslüman bûna Sa'd bin Muaz qefle bi qefle civak bi civak insan hatine bajêr îman bi Xweda û Resûlê wî anîne ciyekî wî qedir bilind di dema serdema Medînê de heye û ciyekî wî girîng di tarîxa İslamê de heye. Di rojekê de bi Müslüman bûna Sa'd bin Muaz di yek rojê de sêsit însanên endamê qebîla Abdûl-Eşel hatine îman bi Xweda û Resûlê wî anîne. Roja got Sa'd îman anî sêsit kes ji qebîla wî jî hatine îman anîne. Duê serdemê de îman anîna sêsit kesî bi hev re dewrimek bû, înqilabek bû, serxwebûnek bû, serfîraziyek bû. Temaşawanên asîs ji ber wê dibe hinek ji qebîla wî insan digel li ser dînê xwe yê şirkê jî bûn belkî jî bi teşwîqa Sa'd bin Muaz dîsa ji bo kolana xendeqê hatine piyê xwe milê xwe dane yê ashabê pêxember wan jî ashabê pêxember re rabûne xendeq kolanê. Ji bo kolana xendeqê gelek firaq hewceyî bi gelek firaq hebû. Pêwîst bûn mesela sahabe hewceya wan bi qazma hebû, bi tefşiya hebû, bi bêra hebû, bi mera hebû, bi kulinga hebû, bi sika hebû, bi balyoza hebû, bi gelek tişta hebû çünkü erda Medînê ne erdek hew axtenê bû, erdek eşk bû, erdek kevir bû, kevirê gelek jiya gelekî hişk bû, gelek jî bi qazma û bêra û bi tevra nedihat şkenandin, bi kulinga sahaba lê dixist nedihat şkenandin. Şu em ê bibînin yani got gelek jiyê sahabe pêr dernedketin serî û dikir nedkir yani sike û kulinga jî nikarî bû gazî Resûlê Xweda dikirin. Resûlê Xweda digot bî îznillah û li wê tehtê dixist ew teht bi îzna Xweda û bi mucîza lêxistina pêxember ew teht şev bela wela dibû. Ev jî di hengama kolandina xendeqê de em di tarîxê de jê re dibin şahid. Dibe hewceyî bi van alavateva hebû dewleta İslamê ciwan ev firaq duê serdemê de yani her sahabak hewceya wî vana hebû. Di her destê sahabakî de muheqaq ji van firaqa lazim du heb sê heb heba got dikarî ba pê karê xwe bikira duê serdemê de ev firaq ji bo dewleta İslamê ya Medîneyê ciwan yani karekî zor bû, firaqnê giran bûn, firaqnê ji bo bikirin jî hewceyî pera hebû. Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem rabû ev firaq ji qebîla Qureyza deyn kirin. Got piştî herbê em ê perê van firaqa bidin we rabû ev firaq amade kirin fakat bi deyn amade kirin. Ew jî ji qebîla Qureyza deyn kirin. Hên qebîla Qureyza yani peymana xwe aştiye ya di navbeyna
رسول خدا وان دهین خرا نکربون حتی د پاراستنا مدینه دلگور او قانون اساسی یا گوش بنجی و دو بنده بکار هاتو بول گور روی قانون لازم وانجی رسول خدا مدینه بپاراستا چونکه دوی پیمانه دوی قانون اساسی ده هبو رسول خدا هین دو زوان نکربو حتی الاحد هنک جوان هاتبون خصبون آلی کاریا پیغمبر علیه السلام بکن او هنک مشرک هاتبون رسول خدا گوتو بو همبر هنک مشرک به هنک مشرک ام آلی کاریا هنک مشرک به هنک مشرک را هم شر ناکن اگر هونه براستی آلی کاریا ما بکن لازم هون دین ده ببین برای ما پاشه هون آلی کاریا ما بکن yani بکرتاهی جوان گوتو بو مسلمان ببینو ورن داخلی ناوا صفه ما ببین بشتاری ارتش ما ببین اوان جی تکلیفا رسول خدا قبول کرده بو مسلمان ببون پاشه داخلی ناوا ارتش اسلامی ببون و مشرکاره bu şekli şer کرده بون هی رسول خدا دوزک وره لقبیله قریزه نکرده بو halbuki gari bu bikral gor kanuna esasi ya goş benci و دو خالا بکار هاتو بو وانجی بنوی نمیزه کرده بون مهرو مذبتا وانجی له بو کاری بو بکرال بله رسول خدا دوزک وره لوان نکرده بو چما لوان نکرده بو الگور وان الگوری وی حوجهی تونه بو وی پشتاخوا سپارت بو خدا هو آلی کاری شخدا دو خست boy varışi dozak var luan ne kırbu. Lebele frak juan deyin kırbun vanji ev teklifa Resulü Xda kabul kırbunu frağı go havceyi behabu bedeyin dabun Resulü Xda. Tamaşavanın heja brasti iroji damama qadiya am hatin davya damaxa metxast ev amada kariya xandaqi ام دوی برنامه دو بقدینن لبله دمامه تجی بویی اون حزکن امی صحبتا خوب داوی بکن جیگو امانه هفتاوری انشاءالله گوام صاحبن امی صحبتا خواه بردوام بکن بله ایروژی ام هاتن داویا دماخه حتی هفگیشتنا برنامه کی ده تنگی و تعلیه نبینن امانتی خدابن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته